Balafirên rejîma Esed û artêşa Rûsî berdewam in di armanckirina sivîlan de li bajar û bajarokên Sûriyê bi tevahî. Balafirên rejîma Esed êrîş kirin li ser taxên neşteciyan li bajarokê Hibît li gundewarê Idlibê yê Başûr û di encam de çar welatiyên sivîl birîndar bûn û hatin veguhestin ji bo nexweşxaneyên meydanî. Her wiha heman balafiran bi mûşekên feraxî yên qedexekirî taxên Xan Şêxûn li gundewarê Idlibê armanc kirin û di encam de hejmarek welatî birîndar bûn ku jin û zarok di nav wan de hebûn. Her li Idlibê çekdarên rejîma Esed bi topxaneya giran derdora bajarokê Elteman'a bombebaran kirin û ziyanek mezin di mal û milkên welatiyan de encam kirin. Balafirên rejîma Esed her wiha bi mûşekên zemîn-zemîn avahiyên taxa We'er li Himsê bombebaran kirin û di encam de hejmarek welatiyên sivîl birîndar bûn û hatin veguhestin ji bo nexweşxaneyên meydanî. Li gor agahiyan ku ji duh ve ew tax raserî bombebaranek mûşekî û topxaneyî tê ji aliyê rejîma Esed ku hejmarek sivîl di encama bombên sûtîner jiyana xwe ji dest dan. Her li bajarê Himsê balafirên rejîma Esed taxên bajarê Resten û gundên Ferhaniyê li gundewarê wî bajarî yê Bakur bombebaran kirin û du welatî di encam de birîndar bûn. Serbarê armanckirina heman balafiran ji bajarê Suxna û bajarokê Tîba li gundewarê Himsê yê Rojhilat ku ziyanek mezin li mal û milkên welatiyan encam da. Li bajarê Helebê jî balafirên rejîma Esed û Rûsye taxên dorpêçkirî li rojhilatê Helebê armanc kirin û 28 welatî di encam de bûn qurbanî, ew jî li taxên Sukerî û Şear. Şêrîn Kîlo Ark.